Berdevkê Komîta Navdewletî ya Şaxa Sor ragihand ku îro karwanek ji 50 kamyonan barkirî bi alîkariyên xwarinê û dermanan ji Şama paytexta Sûriyê berev bajarê Madaya yê ku ji aliyê rejîma Esed û mîlîşyatên Hizbullaha Lubnanî ve dorpêçkiriye çûn. Her wiha 17 kamyonên din berev her du bajarokên Fûa û Kefriya çûn, yê ku bêhtirî nişteciyên wê ji Taîfa Şîa ne û ji aliyê grûpên Îslamî yên bi ser opozisyona Sûrî ve dorpêçkiriye. Ji aliyê xwe ve rêxistina pizîşkiyên bêsînor ragihandin ku bêhtir ji 28 kesan li bajarokê Madaya ji birçîbûnê jiyana xwe ji dest dane. Ji aliyê xwe ve berpirsekî navdewletî eşkere kir ku ew ê dest bi komkirina belgeyan bikin li ser rewşên birçîbûnê li bajarê Madaya û dibêje rejîma Esed û mîlîşyatên Hizbullaha Lubnanî tawanên cengî di mafê welatiyên Madaya de kirine û di heman mijarî de serbar kir ku jêderne ji Madaya hin lêkolerên navdewletî agahdar kirine ku welatiyên bajarê Madaya ji birçîbûnê û ji nebûna dermanan jiyana xwe ji dest didin. Ji aliyê xwe ve Netewên Yekgirtî ragihandin ku divê 400 kes ji bajarê Madaya bi leztirîn dem de bên derxistin ji ber ku rewşa wan gelekî xirab e û rûberûbûna mirinê dikin. Ji aliyê xwe ve berdevka Ofîsa Netewên Yekgirtî ya Hemahengiya Karûbarên Mirovî Linda Tom ragihand ku ew plana wan heye ji bo derbaskirina alîkariyan li her yek li bajarokê Fûa û Kefriya û Madaya di van her sê rojên bê de. Her wiha serbar kir ku plana wan heye di rojên bên de alîkariya derbasî bajarê Ezzebedanî bikin. Tê zanîn ku di şema borî de alîkariyên xwarinê û yên pizîşkî derbasî Madaya û Fûa û Kefriyayê bûn. Lê belê Linda Tom dibêje gelek alîkariyên xwarinê her wiha yên pizîşkî divê bên pêşkêşkirin ji wan bajarên dorpêçkirî re û bi taybetî derman û tîmên pizîşkî.